ئەمێ هەندێک داتا و زانیاریان زێداتر دەربارەی ڕەوشە ڕۆژئاوای کوردستانی و ناوچێن دەبن کۆنترۆلا ڕێڤەبەریە خۆسەردا ji vera behs bikin betayبetî jî li hindek navçeyên din yên Rojavayê Kurdistanê yên ku dibin kontrola Tirkiye û grûpên çekdariyên opozisyona Sûriye dana bigiştiya me behsa wan vê rewşê ji ber re bikin ku ew elektrîka Efrînê diçe rewşekê de ya niha nerazîtî biçe dest pê kirin o kêşeyên din yên Efrînê o bi giştî kêşeyên din ku ne tenê dibin kontrola hikûmeta Tirkiyeyê belku dibin kontrola rêveberiya xwesterî de çi biçine. Em ê carê ji kareba Efrînê ve dest pê bikin ku ji ber çi ev nerazîtî dest pê kirin ji ber ku li gorî zanyariyên nerazîtî زێدەتر یاوان عربên hawirdanek ku anîne li cihê Kurdan bi cih kirine vê cavan jî nerazîtiya xwe li dijî bihakirina nirxê karebê nîşan daye. Li van deveran elektrîka Efrînê bi vê awayî eger em ji we re bêjin di nava rojekê de di 24 saetan de 10 heta 12 saetan kareba Efrînê nîne kareb tê birîn tê qutkirin 10 heta 12 saetan ji bilî bûna karebê ji bilî nebûna karebê li Efrînê nirxê karebê jî gelek hatiye bihakirin berê 105 kilowatên karebê bi 100 lîreyên Tirkî bû li Efrînê. Niha ev nirxa hatiye zêdekirin 100 kilowat vê carê bi 405 lîreyê Tirkiye. Ev jî zêdekirinekî gelek zêde ye ya bihayê karebê ji ber ku berê 105 kilowat bû bi 100 lîreyê Tirkî vê carê 100 kilowat e bi 405 lîreyê Tirkî bi xelketê dayîn di nava Efrînê de vêca em behsa van navçeyan ji vera dikenê ku kareb lê hene yek Idlib'e ku dibin kontrol hemû ev navçeyên dibin kontrola Tirkiye û grûpên çekdar da Idlib'e navçeya cindrêsa ser bi Efrînê Ezaze Mariha û Bab. Vêca cihê kareb lê giramiya wiha ye. Kompanya heye kompanya bi navê STE ku kompanyaya elektrîkê ya Tirkiye elektrîka navçeyên dibin kontrola xwe de dike li Efrîn û li Ezaz û li Bab û li Idlibê vêca ew kareba ku tê dabînkirin ji aliyê vê kompanyayê ve hatiye girankirin lewra dema ku xwepêşandanan destpêkir zêdetir xwepêşandanan êrişî vê kompanyayê kirin cihên ku bingehên kompanyayê li hene avahiyên vê kompanya elektrîkê li hene êrişî vê dikirin û sebebê jî dibêjin çendîn sedem hene ku ew xwepêşandan zerketin yek dibêje hindek binpêkarî hatine kirin yên yasaya karî neyasaya hatine kirin gendalkariyeke zêde heye devê kompanyaya elektrîkê de wekê ku xwepêşander dibêjin o nirxa wê gelekî bilind bûye bihabûna nirxê elektrîkê ye birîna elektrîkê bi şêweyeke berdewam û bi şêweyeke demdirêj yanî 10 heta 12 saetan hinda caran kareb tê birîn li Efrînê û her wiha piştgihxistina daxwaziyên berdewam yên vê xelkî ji bo ku kareb baş bike karebê baş bikin lê berdewam daxwaziyên wan hatine paşguhxistin û paşxistin ev yeke bûye sedem ku komeke nerazîtiyan komî serhev bibine vêca bibe xwepêşandan. Ji xwe xwepêşandanan roja sê vê mehê dest pê kir. Xwepêşandanan roja sê dest pê kirin roja çarê jî berdewam bû xwepêşandan heta nişeva derbas bû jî li Efrîn û li van navçeyan her hebû. Li xwepêşandanên ku têne kirin ji aliyê erebên hawirda ve têne kirin. Ji xwe ew erebane dema ku Efrîn hata dagîrkirin vêca grûpên çekdar çûn kontrola vê navçeyê kirin malbatên wan û ew kesên ku berê hindek navçeyê Sûriye reviya bûn li ber hikûmeta Sûriye yan hindek can tûşî şikestên serbazî bibûn vêca ew malbata hawirdeyê Kurdistanê kirin hawirdeyên ew Efrînê kirin ew xwepêşandan zêdetir piranî ew erebên hawirdaneke xwepêşandanê dikin. Dirûşmên li dijî Tirkiye wan dane yek ji van dirûşma duh bû ku dirûşmeke gelekî deng veda yek ji van dirûşma derketina Tirkiye ji navçeyên wan bû. Ji xwe Tirkiye û anîne vê navçeyê grûpên çekdarên ser bi Tirkiye hikûmeta Tirkiye ku Efrîn dagîrkirina û anîne vê navçeyê vêca nav ereb ji ber ku hindek xizmetguzariyên wan kêm bûne nerazî bûne daxwaz yek ji dixwazên ew bû Tirkiye ji navçeyên wan derkeve. Vêca dirûşmên din yên başkirina elektrîkê û rewşa jiyanê û wiha bû. Reftara hêzên emnî û grûpên çekdar û polîsê serbaziya polîsê sivîliyê Tirkiye ku nav Efrînê daniye digel xwepêşandaran çawa bûye reftara wan teqekirin hebû gaza rûndigreş hatiye bikaranîn ew xwepêşandaran çekine xwepêşandaran jî digel ew ê ku taya şewitandin digel hindek êriş dikirin şewitandiran navendên encûmenên xwecihî hebûn encûmenên xwecihî ya serekî
لناو باجار عفرینه انجمنکی خواجهی لباجر و باجرو که تا خانج انجمن دنیان خواجهی هنه لی جه که هات شاوتاندر انجمن سرکی بود نوا باجر عفرینه دا یک جه رفتارن وان خوپشاندران بون که شاوتاندر آواهی انجمن خواجهی بود رفتار پلیس جیا هزین امنی و گروپ چکدار جی مگود او تقا کرن بود گازار روندکرج بود لدجی وان خوپشاندران ویجا جه کدن که هات شاوتاندر ایریشی و هات کرن نتنی جه گول چندین جهان به تایبتی جل مارحه و عفرینه اول جندرستيجي لناحيه جندرستيجي اواهيا كومبانيا الكتريكيا تركيا هاتا شاوتاندن لبان سي جهان ده انجام شر و پفچون و آلوزیا کو درک دناوا درو جاندا هنده تاقا کرن هاتو بو کرن کشتیا کو سه بریندار لپی هاتن اف کسی کو هاتیا کشتن لناحيه جندرستيا سر به عفرین روجاوای کردستانی بو جبر کو لجندرستي لبر دریه آواهیا ریوبریا کاربه یا کمپانیای الکتریکا ترکیه خوپشانداران دست بکر تون دو تیجیک دست بکر جگداران تقا کرن در انجام تقایی دا کسا کاتا کشتن و بگشتی دوان خوپشاندان دا لگوری امارا که حتی این هاتی را گاندن سه بریندار و کشتیه که به هبونه